Dubare vekirina dergehê qutabxana bi dîtina min gelek ya pêdivî ye. Niho spas bi Xwedê ku rêja toşbûyê koronayê li li Herêma Kurdistanê bi rengê giştî gelek nizm bûyne û polên 12 ku li 16 ê Kildîf pêşniyara û daxwaziya Wezareta Perwerdê û û biryara Lijneya Berhingarbûna Koronayê li Herêma Kurdistanê ew bû ku li 16 êk polên 12 dest bi xwendinê kiriye. Bi ev polên dî jî wekû biryar berî niho hatiye dan ku li êkî sê dergehê qutabxana vebikin hemî polê dî di nava qutabxanê de her ji pole bêjîn êkê ta ku pola 12 ku dewamê bikin. Lê her li dîf wê biryarê jî xalek tê de hatiye ku li doyî du lijna balaya koronayê Herêma Kurdistanê dê rûniştinê ket û helsengandina ya rewşa saxlemiyê.